بله علاقه کردان دیگر دیم یا هل بجارتن انسر حکوماریات ترکیه دم هر وها روشا دنگین کردان ام دیل گلی مامتا شهر پارلمانتری HDP Diyarbakır stüdyamı Diyarbakır بگرندست سلاف بوده که امام که امام دسپیکی داد خوازم جته بپرسم علاقه یا کردان بو گراد دیم یا هل بجارتن انسر حکوماریه چه دبل گورا باوریاد بله yani Kürt ev elbijatla serokkomariye yek ve yek wan alakadar dike. Çünkü Kürt li Türkiye dijin o ve pergala Türkiye'de ten idare kirin. Zber vi havayı hatta iro 21 sale iktidara ko seri o serokkomari ve Erdoğan Türkiye idare dike yani pergala ki idaret ke evya hane heye o yek adımcı muhalefet ve opozisyona ve heye ko bejer Kılıçdaroğlu eze idare bike ikinci Türkiye idare bike yek tamamı Kürt'le Türkiye dijil alakadar dike zber ve alakayı Kürt deverde her vesta xo duxazın şani bidin çı her vesta xo şani bidin yani 21 sale و اموها بیجن اف 8 سال داوی که اف وازویا کت بردوام دکه کرد دخوازن به گوهارتن çünkü دوی 8 سال داوی ده شهرداری کرد yani belediye kurdaj deste وان گرتیه ریو بری کرداد زندانا دنه siyaset medarya kurdada hafsa dene ekul velat reviyane yani gere ev statüya pergala ku hatta vega berdavam bike bahava ki be guhartın kurt usat fikrin em usat fikrin bu behel bir alternatifavi ki dvi ev keda alternatif şey tura duyamin de bela de tur hebun tura duyamin de ekul khwaze veya berdavam ki Kılıçdaroğlu'ya یک جی وکا محالفته یک دوام دکه بیشن مخالط کود ببورینن اردوغانه ایکل هم بری وجود سکنه Kılıçdaroğlu'ya اوسا باورم کرده کجوه پرگاله نخوشن و پرگالا حتی وگا 30 سال 21 سال بردوام که کشن نخوش بید او هر وستاخو جدا شانی بدن که امام yani که امام گریدای HDP'ci yani درaya geçtiği de hund zanın ku gelek münakaşa hana nuha yani gotara Erdoğan ji gotara Kılıçdaroğlu ji geleki tünd bu yedgara diyemde nezikahiye ki jibun nijat perestan diyar dikindi te gotin ger denk kuttu be bele kek imam bele kek imam te gotin ku HDP ger kandid جبو سرکوماری درخست بانه دگرا یکم ده دی باشتر بویا جبو دنگ درین کرد هون چه وافقد یا دنگ نینه ببورینن دنگ نها هیا که ایما پاراوکا پارازیت بله نها دنگ هیا با قط به قط بله که ایمان پرسامنا و بگو هن رخنه لسکنا HDP جیتی گرتن کو HDP دگرا یکم ده کاندید جبوی سرکوماری درخست بانه نها پوزیشناوی خورتر بو هون چاوا دبینه ya vega siyasetta Türkiye'de beşe rast HDP embejin de nave de zane çava demeşe bu Kürde demeşe cara tura yekemin de vakti ku men namzet derxisna esero komariye yani rast kuş bu ku em sen net ketin demedin de ji mevan namzeta derxistu 2018 dediyse em ser neketin çxini wan namzet derxistini mexwest ku em cara tura yekemin de Erdoğan o partiyavi emanj ve iktidarı bıxinin bervi havayda tekili bir opsiyona muhalefet yara çebun
وكا يعني چوان بیجن وكا نم بیجن وكا پیمانکی هاتا نوا مدد چه بون لی اردوغان چقدر چه وكا كو زختو زور دستيه ده سركردا زيده ده بقت نهات يقوارتن حتى اف pergal ne guhartin Kürt nikarın lister aha xude siyaseti bikin. Çünkü Erdoğan veya dibêje vekirî eşkere dibêje. Ji ber wî ku me tura yekemîn de derxistina dibû ku di tura yekemîn de Erdoğan bi ser ketina. Ji ber vî hawayî ji bo xatir Erdoğan bi ser nekeve me rasta rast namzetê xwe dernexist. بس گاوا مرۆڤ لە ئەنجاما تەماشەت کێ ئیمام گاوا مرۆڤ لە ئەنجاما تەماشەت کێ درەیا گشتی دەژێ ئەفتەی مناقەشەکردن و سیاسەتا و وەکی ئەنجام خویات کێ و ئەو تشتەی وەدانی پێشیا خۆ سەر نەکەت دەنگێن هەدەپەشی کێمکردنە ئەگەر ئاکێم بوونا دەنگێن هەدەپە هەم بچی بەگرێت گودن قوتبا ئەگەر کێم بوونا ئەگەر ئاکەیم بوونا دەنگێن هەدەپە چیەکەکی ev ya dengê wî kêmbûna wî he ez wiha bêjim deng qutê tam cana fehm nakim ez ê bersîvekî bidim qut yani dengê HDP bi rastî Kurdistanê kêm nebiye yani bi hewqasa ev zixtê ku li ser HDP hene li ser kîja partiya Tirkiye hebûna niha ew partî temamî heliya bû roya ku hilbijartin berî wî sê roja ku biryar sin hilbijartin çêbive me komisyonê xwe ava kiriye bê hiqûq bê edalet bi sedan endam û revebirê HDP hat negirtin bin çav ji 8 sala heta vêga her ro ev zixt li ser HDP heye ev zixt li ser kîja partiyê bûna dibare dikim li ser Ak Partiye bûna li ser CHP bûna çixwe niha ew partî nemabûn ji ber wî HDP sekina wî û tekoşîna wî HDP aniye heta vê mecalê yani binêre em dibêjin Yeşil Sol Parti yani Partiya Çepa Kesk HDP hêjî negirtine heta roya paşî xwestin HDP bigirin û siyasetmedarê HDP siyasetê bixînin ew ya hane cîkî de wiha dan seknandin a di doya mahkemeyê ku îro hene ê ku li Selahattin Demirtaş û hevalî wî temamê wan mahkema yek bi yek em bêjin komplone yani mahkemê ku tişkî çênew be hero wan sûcdar dike dibe kuştin çêbiye nizanim pêncî yek kes hatiye qetil kirin û vî hane qatilê wî Selahattinê û HDP'ye ev ya hane yani vê propaganda qirêj de û temamê kekê îmam dixwazim bizanim bin niha mesela dengên HDP li bajarên Bakurê Kurdistanê bû CHP çûne hûn bi çi vegirê dide ya ez binê dengê HDP nêzî niha ê HDP derket û ê ittifaqa wî jî a tîp pêre ew jî nêzî di doya derket hedû bi hev re dibe nêzî 11 di 2018 de çixwe HDP nêzî 11 deng stendibû yani ev wextê wan bîrin ba hevdû me deng zêde nekiriye lê bi rastî me deng pir jî kêm nekiriye ev ya jî gerem bigirin ber çavê xwe li Stenbolê 2018 de me weka tifaq HDP û vanê pêre weka tîp wan partiyê pêre me 12 parlamenter stendibû îro dîsa jî me 11 parlamenter stendiye yani em karina wiha bêjin yani bi tifaq wê tifaqê weka dika ku tê gotin dengê HDP vê hewqasa zixt û zordestiyê de kêm nebiye yani pir kêm nebiye dibe em nabêjin em bi serketine me dengê xwe kiriye sedî 15 sedî 20 lê em di vê astê de jî mane ew jî serkeftineke çünkü her dem
زخت و زوردستی لسر پارلمنت هي بله. لسر هفسروک هي لسر ریوبر هي لسر اندام هي يعني بنا تف سیستماتیک بله بردوام دکه جبروی از ویا قبول ناکم کدنگی هدف بله. بیه سپاس بۆ دەکەکەی مام تاشێر پارلەمەنتەری HDP دیاربەکرش دیاربەکری گەلمە